از gelek pîrozbahiya vekirina bîrwa Kongera Netewîya Kurdistanê kenekê dikim. Daxwaza min jê ev ne bibe handerek ji bo yekîtiya hemû Kurdan li her çaparçeyê Kurdistanê. Umêda me karê we serkeftî bê. Daxwaza me hemû Kurd aliyên siyasî, aliyên civakî hemû alîkar bin ji vê kongrê re nakokiyê xwe yî siyasî, civakî hemû a deynin alîkî. Ev kenekê ne alîgir e ji çi aliyekî siyasî ve daxwaza me serkeftin e ji we re nakokî bes in. Em dixwazin em jî wek evaqa milletê dinyayê li dor tiştekî yekrêziya me hebe. Bi yekrêziyê em ê bibin wek va milletê dinyayê em gelekî paşketine bes ev paşketina jî em dixwazin bi şiklekî rêk û pêk alîkarî ji vê kongrê re bêkirin û ez gelekî spasiya we dikim û serkeftinê ji karê were dikim. Ez Diktor Diyama ji şêniyê Qamişlo me, Diktorê Dirana me. Ez ji bîrowa kenekê bi helkeftina vekirina bîrowa wêne ez hatime vê derê. Ez gelekî spasiyê ji we re dikim, serkeftinê ji we hemû wa re dixwazim.